چیرۆکە سەرگونکردنا کوردên Şêxbizinî ji Başûrê Kurdistanê bo herêmên Anatoliya navîn ya Tirkiyê digihîje beriya 25 sê sal ewilî. Îja beşekî ji wan Kurdên Şêxbizinî jî beriya 105 sal ewil ji Haymanaya Enqereyê ber bi behra reş ve hatine sirgûnkirin û li 10 gundên Boyabat û duraxana navçeyên Sînopê hatine bicîkirin. Ji bo ku em edet, jiyan û çanda Kurdên Şêxbizinî yên Sînopê tomar bikin. Em berê xwe didin gundê Bayamcaya Boyabatê. Ev gund 20 kilometre ji navenda Boyabatê dûr e û li tanişta çiyê hatiye avakirin. Rûspiyê gund Xalê Mihê ku temenê wî 74 salî ye li hewşa mala xwe li bindara Sêvan ji me re behsa hatina Şêxbiziniyan ji Haymanayê bo Sînopê dike. Zeyman kefîne Haymana. Haymana'dan yayına Zafranbolu, yani Akkekürt. Orada 15-20 sene kaldıvırsın. O diyor buraya yana ile. Yahut içine bingali. Hake ile da tağıl içinde bingali. Bav keprim diyay ile. Diyor mesela Sımıka diyay, Durbağ diyay, Lülüko diyay. Toptan gırdağına lira. Buna 7-8 hana. Xalê Mihê behsa debara gundiyan dike û dibêje me berê zêdetir heywandarî û cotkariyê dikir. Lê niha êdî kes zêde heywanan xwedî nake. Hayvan bizim fireviyeyim pas. Geçimim anda ruh hayvanavi. Bakım sada güya 85 kilo gökürdeci 85. Yani raş balığı man bacı. Çok güzel raş balığı karayın. Hayvan bızın ga has. Li Boyabata Sînopê gundên Kurdan û Tirkan nêzî hevin. Berê navbera Kurd û Tirkan nebaş bûne. Heta Xalê Mihê dibêje li ser erd û zeviyên gund ew bi gundekî Cînar re ku niştecihên wê Tirkin 45 sal xudan doz bûne. Lê niha êdî navbera wan baş e. Ay diye xwarmana aylanca ra avaman 45 sene mahkeme bin. Orada aylanca. İle çukadan yana avgılara kırdığına da bun. Pehlevan, mahalay pehlevana, bin ali kaznat. Mahalay pehlevana girzünü zarruyanatın, yardımman kırdın. Avanın avalda mahalardı han emanara. Kalabalığın aylanca koy. Sağuzunun diye ay tırkara kırdıman, kat çek nekşan eman. Xalê Mihê ku qet neçûye dibistanê û di şert û mercên zor da jiyana xwe derbas kiriye ji xort û ciwanên Kurdan re şîreta xwandinê dike û dibêje ji xênî xwandin, xebat û pêşketinê tu tişt nikare ji derdên me re bibe çareserî. Piştî sohbetekî xweş em xatir ji Xalê Mihê dixwazin û em berê xwe didin çîrok û serpêhatiyên cuda. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Sinop, Boyabat.